Sêrt. Wîkîpedya azad. Sêrt. Sêrt bi tirkî Siirt parêzgeh, navçe û bajarekî Bakûrê Kurdistanê ye. Navê bajarê Keert e bi zimanê keldanî. Di çavkaniyên îslamê de nav wek Esard, Saîrd û Siirt derbas dibe. Bi kurdî jê re Sêrt tê gotin. Wate û muayeneya navê bajarê. Sêrt, Siirt, Esard, erdê avîn û warê avîn-e. Sî û sû peyvên Kurdî ne û ne tirkî ne. Mînak pirin, mesîn, me, mekan, sî, av, inte, masî, majîn û ruh, sîav, sêlav, sulav, sîpan, avapan, berfere û berîn, süberî, avberî û melavan, sumêr, avdêl li yên ku cudiyarî bavê dikin, misûgir, cêavgir û bendav. Dîrok. Sêrt beriya zayînê ji bo demeke Kurd de bin serweriya hîtitan dama. Piştre beriya zayînê di salên 2000 de Samiyan, Babîliyan û Asûriyan serwerî lêkiriye. Ji bo demek jî kralên hurî-mîtaniyan jî serwerî lêkiriye. Piştî hurî-mîtaniyan şahên Urartuyan lê serwer bûne paşê careke din Sêrt ketiye bin destê Asûran. Di sala heftana beriya zayînê de medan di sala şeşan de Persan jî serwerî lêkiriye. Di sala çarana beriya zayînê de şahê Makedonyayê İskender Farsî têkbirin û piştî împaratoriya İskender di nava fermandarên wî de pare bû. Sêrt di nav sînorên dewleta Selçuqiyan de ma. Partên ku wekî dewama Persan têne zanîn, Sêrt careke din ji destê Selçuqiyan girtiye. Derbegehên Ermeniyên ku girêdayî Îranê bûn caran hatine heta vir û ev herêm jî girtiye bin serweriya xwe. Di sala yekê hududiyana piştî zayînê de di navbera împaratoriya Romayê û Partan de li herêmê şer pêk hatine. Lê dîsa jî Partan serweriya xwe ya herêmê domandiye. Di sala Sisiyan de Sasanî hatine herêmê. Di sala 1395 de piştî ku împaratoriya Romayê bûye du perçe Bakûrê Kurdistanê dibin serweriya Bizansan da ma. Di sala 11 û pêve ji bo demeke Bizansiyan careke din herêm sebt û rept kiriye. Lê vê yekê zêde dem negirtiye. Sêrt di dema Osmanîan de ji bo demeke bi ser derbegên Amedê bûye. Wê demê li Bakûrê Kurdistanê 24 derebek hebûne û li hurî-mîtaniyên dîrokzan didin. Ev derebek di karên navxwayî de ser bixwe wekî din girêdayî împaratoriya Osmanîyan bûne. Kronolojiya bajêr. Berî îsa 1300 dema hurîyan, 1300 heysit dema nayîriyan, heysit 612 dema Asûriyan, 612 dema împaratoriya Med, piştî îsa 641 700 dema Ereban, 927 dema Bizansiyan, 1107 dema Selçuqiyan, 1231 dema Mongolan, 1514 dema Osmanîan. Erdnîgarî. Cihê coğrafî û hududên bajêr. Bajar di nav paralelên 41 derece, 54 xulek û 40 derece û 59 xulek bakur û meridyanên 38 û 34 û 37 û 22 rojlatê ye. Bilindahiya Sêrtê ji deryayê 930 mîtro ye. Li rojlat bi Colemergê û Wanê ve, li bakur bi Wan Bîdlîsê ve û li başûr bi Merdînê ve û li Rojava bi Batmanê ve tê girêdan. Taybetiyên herdê bajêr. Herda herêmê 375 xal heft wî ji çiyan pêk tê. Bîfana zozan û deştan jî 324 û 3
24 ji vî herdî 9.7 wî ji bo zîratê bikar tê. Li herêmê tenê nîsk, tûtûn, fisteq, bitim û hinar tên şandin. Av û hewa li herêma seqayeke reşayî hukm dike. Havînan germ û ziha, zivistanan jî sar û bişilî û şilopî derbas dibe. Çiyayên herêmê çend çiyayên herêmê Sêrtê ev in: Herekol 2838 metro, Cûdî 2114 metro, Xerzan, Mirgomar û Çirav. Deşt Gelî û Zozan li herêmê deşt û zozan ji ber çiyabûna herêmê kêm in, wek zozanên berwarî, sindî, şêrvan, meleto, bilindbûna wan digihêjin heta 2000 metroyî. Lê ji bela ku li herêmê pir çiya hene, geliyên mezin li herêmê hene, wekî geliyê Diclê, geliya Xerza, geliya Botan û her wekî din. Cem û Gol Botan, Xerzan, Dicle, Kêzer, Başûr û Behranca cemên herî girîngin ku li herêmê diherikin. Gol li herêmê çûne ne. Babetên heywanan li herêmê babetên deyrên kovîyên li çiya dijên pir in: qertel, baz û qajik. Hinek ji wan in kew û kevroşk jî li herêmê peyda dibin. Serjimarî û navçeyên bajêr 2013 Sêrt bi tirkî Siirt 193,282 rûniştvan. Tilo 4109 Hawêl Di Misirç Xisxêr Şêrwan Ankufra Şirvan. Tevahiya serjimariya herêmê 314,353 Aborî Sêrt di dema komarê de bûye bajar. Heta Elî û Sêrtê hatiye veqetandin. Petrola çiyayê Romanê bandorekê erênî li ser jiyana aboriya bajêr dikir. Wekî din, bo aboriya bajar mirov dikare bêje çandinî, ajalkarî û hunerên destan û demên dawî hindik jî bê senayiyê biçûk derdikevin pêş. Li gorî daneyên saziya statîkan ya dewletê yên sala 2001 serê kesî 1001 dolar dahiye salî heye û Sêrt di nav bajarên Tirkiyê de bi rêza 61 de bûye. Li golî daneyên îroyên ev rewş hê xirabtir bûye. Nüfusa bêkariya di statîkên fermî de wekî ji sedî 10,7 derbas dibe. Lê li gorî daneyên ku neketine fermeyetiyê ev rêje ji sedî 20 zêdetir e. Servetên bin herdê li herêmê sifir, krom, asfalt, rejiya, kevir û malzemên ji bo tuxla û kiremîdan ji bin herdê derdikevin. Çand Huner Hol û civak nüfusa herêmê ji alî dîn û civakê ve parvekiriye. Müslüman piraniye nüfusê teşkîl dikin. Xristiyan û Ezidî ji li herêmê hene. Civak ji Kurd, Ereb, Suryanî û ji Ermeniyan ve pêk tê. Derbarê misilmana de
لحرمê terîqeta Naqşebendiyan ya xurte. Tirbeya Veysel Qeranî ku li Hewêlê li gundê Bayîkanê ne tenê ji alî mislimanên heremê ve lê ji pir deverên Kurdistanê jî tê ziyaret kirin. Xwarinên heremê keşkek û penêrê sîrîk xwarinên nasnazkiriyên heremê ne. Li heremê li ber her xwarinê dew û şorbe tê xwarin û vexwarin. Şîraniya rayoş meketib lê heremê di nav gel de pir tê xwarin. Xwarinên din barîf, kutilk, girara perde, aside û îmşerket serketînin. Kincên heremê şal û şapek cilên herî naskirî ne ku li heremê ji alî zilama ve tê lixwekirin. Bi ser de jî îşligek ku milê wî dirêj û nexşekirî tê lixwekirin. Di nigan de gorên ji herî çêkirî û pelavên ku ji jê re dibêjin reşik tê lixwekirin. Jinên heremê fîstanên hevreşim yê bi rengîn ku dibiriqînin lixwe dikin. Şalwarek fire û gorên herî lixwe dikin. Kefiyan jî pûşî jî didin serê xwe. Pelavên lastîk yan jî çarox ji li nigê xwe dikin. Li heremê cilên modern ji bi taybetî wan salên dawî de lixwe dikirin. Lîstikên ciwarî li heremê şeyxanî, gavend û reşkiştanî tên dilîzin. Ev lîstikên heremê ji nava xwe de bilav dibin. Miranî, şeyhanî, giranî, botanî, karzanî, çaçanî, hırpanî, roştî û her wekî din. Ferzendeyên bajêr İsmail Feqîrullah, İbrahîm Heqî, Veysel Qaranî, Şeyh Musa, Şeyh Abulvefa, Şeyh tirkî, Şeyh Helef, Şeyh Hurî-mîtaniyan, Şeyh İlyas, Şeyh Sibre, Şeyh Hazim, Şeyh Saad, Şeyh Cerrah, Şeyh Muhammed Tarmeli, Şeyh Mücahid, Şeyh Hamze, Xavsu Hamdullah, Şeyh Şerefdin, Melek Halil, Şeyh Hattab, Şeyh Celaleddin û her wekî din. Ciyên turîstîk, tarîxî û gerî. Tirbeya Veysel Qaranî, Keleha Derzîn ya Hewlêrê, Mizgefta Mezin, Asakir, Pira Nasreddîn. Germava Bilowlsê, germava xista û germava lîfê ciyên herî naskirî ne ku ji li aliyê gel ve tên ziyaret kirin. Navderên bajêr Şeyh Xatabê Mezin, Şeyh Muhammedê Xazînî, Mele Nurullah Godeşkî, çavkanî, Tûyk, girêdanên derve, dengê botan Sêrt, malpera nûçeyên Sêrt, wêneyên dîrokiyên Sêrtê. Ev jî çavkaniya min e. Wîkîpedya Azad.